Ez tişkî bînim bîra xwe. Wextê ku du jin û mêr ji hev du cuda dibin. Tiştek li cem me heye dibêjinê de hedanetul weled. Wextê ku zaroka carna dê vî alî wa dikişîne û bad vî alî wa dikişîne. Min dîtiye di dadgehê de û ez pê êşa me jî yanî. Zarokin hene bi zorê ji distê dê û bav ya ji distê dê ya ji distê bav tên kişandin. Dîtiye zarê gotiye ez ê bava bînim dê nahêlê. Ji her newlo hene ew xwe çîrok in, dibine helbest, dibine çîrok, tiştkî jiyaneke rasteqîne heqîqîye di nav xelkê de çêdibe. Ma ez çawa helbestê dideynim? Ez bedewiyekê dibînim dideynim, helbestê dinivîsînim û ez nexweşîkê jî dibînim helbestê dinivîsînim. Di vir de gelek mijar hene dadgeha de her roj em dibînin. Yek hatiye belkî zulmek lê ye. Tomek ketiye sukura wî de û nekiriye. Ew kesê henakê çîrok ser dinivîse. Mezlûm e çîrokê ser dideyne. Vê dê dewra şano dimîne çawa bi fedhênê. Qeda mesela bi fedhênê çawa ino Çima edalet nîne? Çima neekidê ji me mijarekê berî ku tîkî bidê girtin? Heqê girtinê însanekî xwe tê ku dikeve hepsê de yan jî jiyana wî tê dikeve pişt wek şebeke hasinî de gereke gereke ew kes di heqê wî de bikeve wir de yan jî çênabe bê sûc bê dor de wî vê qefesê de wê.